Elhamdulillah. Hevalê te jaw xweş dibî. Sehabî dibêjin rojek ji roja Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem di nav me de yê ser tenişta xwe ya xwe ya xwe dirêj kirî ser keleka xwe em dibêjinê ya pal dayî. Gote me ela edullukum ala ekberîl kebaîr gelî bisurmana gelî sehabî ez bo nebêjim gunehê ji hemiya mezintir kîşken. Me guneha hey biçîk me ya hey mezin me ya hey ekberul kebaîr dibêjinê gopî dikit guneha. Ez bo behsî guneha ji hemiya mezintir nekim. Qulna bela ya Resulallah got me got belê ey pêxemberê Xwedê bo me bêje da em xwe jê parêzîn da nekevine di vê zulm û te'dayê û gunehê de. Qale sallallahu aleyhi ve sellem el îşraku billah ve uququl walideyn ve kane muttekîen fecelese feqal ela ve qewlu zûr ela ve şehadetu zûr. Guneha ji hemiyê mezintir şirka Xwedê çêkî. Dilhêlana dey baba gotina an şehdeya zoriyê an gotina direwê. Guneha şemiyê mezintir el îşraku billah. Ew tiştî, ew heqê Xwedê tu bidiye xeyrî Xwedê yan xeyrî Xwedê bikiye şirîkê di wî tiştî de ew beş Xwedê qebîl naket ebeden. Wextê ez qebîl nekim êk bibite şirîkê mala min, eyalê min haşe, siyara min Welillahil meselul a'la pa çawa Xwedê Teala dê qebîl kitin kesek tiştek bibite şirîkê ti îbadetkirina wî de, di viyana wî de, tirsa wî de. Sîndxarina digel wî, hewar kirina digel Xwedê, ebed Xwedê qebîl nakit. Ya duwê di li hêlana de îbaba geleka mezin e, genc û cihêlê te hêja xweş dibî. Ji keçika û kurika teqwa Xwedê Teala bikin, em hemî pêk be. Dilê de îbabê xwe nehêlin, ne li saxiya wan, ne li piştî mirina wan. Her tiştekê baş û xêreka baş em bikîn pêxemet razîbûna van de îbabê tenê. Qebrê te wana pê rûn bin, xêrê te wana pê mezin bin. Xwedê Teala rehma xwe û ronahiya xwe bikite di van qebrê tenê de, bibine mêrgekî ji mêrgên biheştê. Deybavet me wextê sax bin em dua û başiyê bo bikîn, çêdibitin hindek cara hindek meslehetê dinyayê me pê hene. Newekê rîmetiyê çêdibitin. Bes piştî mirina wan e çi rîmetî û çi meslehet namînetin çimkî ew ê çoyne ber rehma Xwedê û ew pitir muhtacî me ne. Heke ew sax bin ew dê şêm bi xwe kin. Bes wextê ew mirin ne şêm bikin. Ew ser milêt min û te. Lewma hişyarê deybabe bin. Ya siyê, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem wextê ser kêlaka xwe mêvankiya xwe deyna û gote wan ela we qewlu zûr, ela we şehadetu zûr. Her Pêxemberê Xwedê her got û got û got û heta sehabî dibêjin qulna leytehu seket. Xwezî ji xêra Xwedê re Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêdeng biba. Boçî? Hindî hind Pêxemberê yanî ev îlhaha wî û Dubarekirina vê gotina henê yanî newekê nexweşiyê bo me jî çêkir ji ber pêxemberî. Me diviya pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bes xwe aciz kitin. Hindî hind pêxemberê Xwedê zanî kanê qewl û zor gotina direwê û şehdezorî an şehdeyiya direwê çenda mezin e. Gotina direwê merûf e. Tu direwekê ji kîsê min bikî an ji kîsê kesekê bikî merûf e. Tu zanî direw direw e, tu zanî wesa nîne. Şehdezorî jî eve ye, tu bîye şahid ser tiştekî, ser kesekî, wesa nebitin û te bi çavê xwe nedîtbitin, te bi guhê xwe gulê nebitin, hişyarê vê çenda henê bî. Tu bizane, tu yê heqê wî dixwî, tu yê sicn dikî, tu yê yê îdam dikî, dikujî, tu yê eyalê wî tîlîye êtîm, jinka wî tîlîye bîjin, tu yê ratibê wî qet'e dikî. Tu yê bo hindek dinya pîça pelaçe kar dikî. Tu yê pişkeka mezin ji xezeb û ezaba Xwedê Teala û cehnimê bi nik xwe ve tînî. Tu yê dibîye harîkar û muîn ser zalima ku berdewam bin ser zulma xwe. Xelkî bigirin, tewqî'ê te, bi nivêsîna te û qelemê te, besmê te û bi van namê tenê ew ê tu bi wan firê dikî ku rind bê te û tu çavê wan de mezin bî, piştrast be tu dê li nik Xwedê Teala di çavê Xwedê Teala de şikêyî. Ji bîr neke mehkema Xwedê Teala li hîviya te. Te çend mirov bê bextî lê kirine, direw lê kirine. Şehdeyî bo daye û ji direw Xwedê ser te re. Ji bîra te neçitin wextê tu dimirî tenê tu dê mirî. Tenê dê te kine di qebirekî de. Tenê dê ji wî qebirî rabîye ve, tenê dê çiye meydana heşirê. Tenê li miqabil mehkema Xwedê Teala dê te rawestînin. Dê pisyarê ji te yê nekirinê, çi dîfa ji te nîne, kesek dîfaê û berevaniyê ji te nakitin. Teqwa Xwedê Teala bikîn, ji Xwedê bitirsîn, xwe li şîrê Xwedê nedîn. Xwedê Teala me ji zulm û zalima parêztin. Wesselamu aleykum werehmetullah.